Berê xwe bidim aloziyên ku şevê din li Dêrazorê derketin, şer û pevçûn derketiye li bajarokê Giranîj li rojhilatê Dêrazorê şer di navbera hêzên Hesedê û grûpeke çekdar de derketiye. Niha em ê sînaryoyên hemû aliyan behs bikin bo we. Li gorî çavkaniyên xwecehî grûpeke çekdar êrîşî hêzeke Hesedê kiriye li wî bajarokî, di encamê de şer û pevçûn derketine. Li gor heman çavkaniyan wê grûpa çekdar êrîşî taxa El Hayis ya wî bajarokê kiriye. Ev di demekê de ye ku li gorî daxuyaniyên Hesedê, êrîşên çekdarên DAIŞ'ê ser hêzên Hesedê, esayîş û karmendên sivîl li navçeyê zêde bûne. Ew medyaya ku nêzîkî hikûmeta Sûriyê ye û medyaya erebî bi piranî gotin ku ev şer û aloziyên ku li Dêra Zorê derketiye di navbera hêzên Hesedê û artêşa Sûriyê de bûye. Me peywendî bi Wezareta Berevaniya Sûriyê kiriye, heta niha bersiva pirsyarê me nedaye û Ti daxuyanî li ser vê yekê negotiye û bi heman awayî Wezareta Navxweyî ya Sûriyê jî.